Belê temaşevan nêja helbet em ê behsa rewşa Hendûkeyê bikîn. Ev pêşhata piştî hêrişa bo ser bingehekî Amerîka li Urdinê kuştina serbazên Amerîkî. Birêz Şêx Heyder Lamî, kesayetkê nêzîkê çarçoveya hevbendiyê li Bexdad germe. Cenabê Şêx dema te baş be. Êdî tu nabînî gelo piştî hêrişê bo ser bingehê Amerîka li Urdinê û kuştina serbazên Amerîkî helbete ev e nêzî 160 hêrişan li 17 Oktobera derbas bûye heta nehatine encamdan. Lê vê carê serbazên Amerîkî hatine kuştin. Êdî astê tes'îdê tundiyê li deverê berfirehtir bike. Bi navê Xwedê mezin û dilovan spas ji we re ji bo vê derfetê silav ji we re ji temaşevanên Kurdistan 24 ez dikarim bibêjim dever bi hemû niha dikele bi rastî rewşeke gelekî aloz li deverê derbas be ev rewşek aloz e ne siruştî ye Wek ku hûn dizanin ev operasyon li hemû deverê deverê belav bûye li Yemen, li Sûriye, li Iraqê, li Filistînê, li Lubnanê. Niha navçe dever hemû aloz e, pêwîst e, pêwîst e em agahdar bin. Amerîka dixwaze dixwaze wek hûn dizanin bê çawa niha li Bingeha Urdunê sê kes hatine kuştin, serbazê Amerîkî ne, zêdetirî 30 serbaz jî birîndar in. Wek hûn dizanin Muqawama Îslamî jî niha niha liv û tev liv û tevgerê dike. Gelek serkirdeyê serkirdeyê wê jî hatine kuştin. Her du alî bersiva hev didin çi Amerîka çi Muqawama Îslamî pêwîst e Pêwîst e ev rewş bê aramkirin. Em agahdar bin ji vê rewşê. Wek hûn dizanin hilbijartinên Amerîka niha hene. Ji ber vê yekê jî divê em agahdar bin ku derencamên van propagandayên hilbijartinên Amerîka li ser devera me neyên xuya kirin. Amerîka li hemû deverê bombebaran dike. Pêwîst e Serpireştiyarekî fermî hebe, Neteweyên Yekgirtî destêwerdanê bike, rewşê aram bike û heta ku aloztir nebe negihe deverên dijî. Belê, birêz Şêx, tu dizanî jî kef grûpên çekdarên Îraqî ne di çarçivê bereya Miqaweme pêtirî 158 caran e baregehên Emrîkî dikene armanc li vê dawiyê. Û niha jî serbazên Emrîkî hatine kuştin. Helbete karvedanên Emrîka jî hene, li gor tê gotin wê karvedan dijwartir jî bin. Gelo ma rewşa Iraqê hindê tîne careke din Iraq bikeve di nava sîraeke herêmî ya dijwar de? Ev di berjewendiya Iraqê de ev dîtina te? Na, belê. Di destpêkê de heta niha tu aliyekî êrîşa li ser bingeha Amerîkî li Urdunê li xwe negirtiye bi rastî ew Ew serbazên hatine kuştin muqawema Iraqî ev yek li xwe negirtiye heta niha ez karim bêjim doza doza ew kuştina kuştina Amerîka ji ji bo xelkê Iraqê heta niha berdewam e wek hûn dizanin Amerîka ew xelkê me yan jî Serbazên Heşda Şebî dikuje, ev jî bi rastî nayê qebûlkirin ji aliyê me ve. Amerîka van kiryanan encam dide li ser xaka Iraqê. Em pêwîst e Amerîka bi eqlane di vê qonaxê de kar bike. Wek hûn dizanin tişta ku li Urdun dibe, li Sûriye û li Filistînê û Lubnanê dibe, çênabe Amerîka derbasî nava Iraqê bike. Belê tu dizanî jî gelek caran beriya ku şerê Xezze jî hebe, navendên Amerîka heta Konsolxana Amerîka, Balyozxana Amerîka li Bexda, hêzên ên hevpeymaniyan ji aliyan grûpên çekdar yên nava Iraqê ve hatîne armanckirin. Hikûmeta Iraqê jî ev yeke red kiriye heta bûye cihê îstîfzazê jî bi hikûmeta Iraqê. Ta çend giring e hemû grûpên çekdar û hêzên aliyên Iraqê li jêr yek çetir bihêne arastekirin. Herêk bi serê xwe neteqîne wek tu jî zanî gelek caran ev e pêtir rewşê tes'îd dike bêguman bersiva Amerîka jî li pey xwe tîne. Di destpêkê de Amerîka dest pê kir dema ku. Serkirdeyên Ebûl Muhdil Muhendis û Qasim Suleymanî kuşt. Evana jî bi rastî Amerîka dest pê kir bi kuştina van wê demê Serokê Amerîka Trump û piştre piştre bi firokxaneya Kerbela bombebaran kirin. Eveya Amerîka hemû dest pê kir dest bi vê pêngavê kir. Dema ku Dema ku Amerîka dest bike tekez wê bersiva Amerîka ji hebe ji aliyê muqawema Iraqê ve. Xelkê Iraqê ranawestin bê bersiv namînin li dijî van êrîşên Amerîka. Ew serbazên Amerîkî yên ku li Iraqê hene tenê ji bo rawêjê ne. Lê niha ew serbazên Amerîkî em dibînin ewana hatine ji bo şer Nehatine tenê ji bo rawêja hêzên bi Iraqî bikin. Ew fesîleyên Iraqî yên ku niha hene ku bi muqawema Îslamî jî niha di nava wê de ne, bi rastî ev ya rewatiyeke ji Neteweyên Yekgirtî jî rewatiyê dide van grûpan ku berevaniyê di ber xwe bike. Heger niha Amerîka welatekî dagîrker e, Ji ber wê yekê jî ez dibînim rewayê dema ku fesîleyên qama Iraqî bersiva van êrîşan dinin. Niha Mihemed Şîa Sûdanî nûnerê hikûmeta Iraqê ye, serokwezîr e, serokwezîrê tevahiya Iraqê ye, nûnertiya hemû pêkhateyên Iraqê ye. Ev hêzên Iraqî hêzên hikûmî ne. Çê çê nabe Çê nabe ku ev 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 fesîleyên ku dibin jêr desthilata Belê, birêz Şêx, ev grûpên çekdar carî Amerîka ve têne polînkirin ku girêdayî Îranê ne, ecindaya Îranê li deverê cêbecê dikin. Heta hêrişên van grûpan jî bo ser Amerîka berjewendiyê wê zortirîn caran ji aliyê serekwezîrên Îraqê bi xwe ve hatine şermizarkirin. Kewata gelo ev şêwazê neronî ya îdarekirina van grûpan û teamilkirina wan, tu çawa dibînî? Wê rewşa deverê berev kî ve bed? Eger piştevana Îranê dikin yan Iraqê dikin fasîleyên şerkeriyên Iraqê şerê Amerîka kirin dema ku Amerîka gelek kiryarên nerewa li ser xaka Iraqê kirin ku bi rastî ev ev kiryar kiryarên terorîstî ne sivkatî bi xelkê Iraqê kir wek ku li zindana Ebû Xirêb û meydana Nisûr û li Mehmûdiyê û li gelek deverên din û li hemû zindaniyên Iraqî yên ku di zindanên Amerîka de niha muqawemeya Îslamî niha berevaniyê di ber xelkê Iraqê dike. Pêwendiya wê li gel Îranê muqawema Îslamî pêwendiya xwe li gel Îranê ve naşêre wek wan wekû hevalbend dibîne. Pêwendiyên wan bi hêz in di navbera hev de. Komara Îslamiya Îranê ragihan ku Ew berpirsyartiya vê yekê wernagire van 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 êrîşên ku muqawema îslamî dike. Îran xwe jê bêrî kiriye. Ew yê ku berpirsyaretiye hêl digire muqawema îslamî ye. Îran tiştekî wisa nekiriye. Îran dibêje ez fermanê nadim van grûpa ew bi xwe fermana xwe didin. Belê Şêx Heyder Lamî, kesayeteke nêzî çarçovaya hevbendiyê li Bexda. Spas cenabê Şêx.